براستي او يعني بمناسبة چاپ کرنا چند دیوانی خو مامۆستا شەفگەر ما خواست ئەم vê خەلاتێ بکن هەم وەک هونەرمەندێکی هەم وەک هەلبەستوانێکی هەم وەک سیاسەتمەدارێکی براستî her kesek di mecarê xwe de yanî di tiştê tê kar dike me re dixwaze wê kedahan teqdîr bike bi saxiya wan yanî ev camêr wek yanî hunermendekî kedek wî bi taybet jî nav pêşmergat heye kar û xebatek wî hunerî bilind heye me jî xwast em wilo wek partiyayekî tî bi taybet jî rêxistina Hewlêrê xwastin wilo xelatekî ji hunermend Şevger re divê şevêrkê de çêbin.